Vê mijarê digel zorberêz Hefîz Ebdurehman, endamê Rêxistina Mafê Mirovan li Sûriyeyê, maf li bajêrê Essen yê Elmanyayê gotûbêj dikin derbarê mijara penaberên Sûriyeyê ku yek ji mijarên cîhanî ye li Neteweyên Yekgirtî. Mijareka zor yanî gotûbêj li ser tê kirin ku Neteweyên Yekgirtî duh amaje vê yekê kir ji bo zistana îsal pêwîstiya wan bi zêdetir ji 600 milyon dolaran heye. Ez bawerim hinek pere ji wan re hatine amadekirin. Eh zor baş e mêvanê min hazir e Birêz Hefîz Ebdurehman tu bi xêr hatî. Êvar baş. Destpêkê bi şêweyekê giştî li gorî amar û data û zanyarên jêrdestê we heya niha çend Sûrî weke penaber li derveyî Sûriyeyê yanî jiyan dikin. Amareke wiha li ber destê we heye û rewşa wan çawa ye? Bi rastî ew jimartinekî amarekî teqeze tune ye lê tu dikarî bêjî sê ji yekê, yek ji siyan. Yek ji siyan li derveyî Sûriyeyê dijî û yek ji siyan di hundirê Sûriyeyê de jî cihê xwe guhestine. Ji deverekê çûne deverekî din ji ber astengiyê cengê ê domdirêj di va deh salê borî de. Piraniya wana li Tirkiyê bi cî dibin, li Urdun û Libnanê û li Başûrê Kurdistanê, li derdorî Sûriyê. Zor baş e. Hîn weke rêxistineke mafê mirov li Sûriyeyê, digel vê yekê ne ku penaber vegerin bo Sûriyeyê. Keşê ewlehiyê Sûriyeyê yanî amade ye ji bo vê yekê ku Sûrî vegerin? Bi rastî ev yanî ev gotine ku vegerê wextê ku tê dengkirin vedigere yanî koka penaberiyê çima penaberî çêbûye. Dema penaber tê naskirin ku ew kes ji ber xeternak yanî ji ber xeterekî li ser jiyana xwe li ser azadiyên xwe û serbestiyên xwe li ser ola xwe li ser ewa xwe xeterek li ser heyî baz dide. Bi taybet ku îro jiyanê yanî cengekî wêranker e. Kesê ku ji ber reviyayî bi çi awayî yan di bin çi merc û şertan de dibêje bila vegerê. Veger bingehên wê hene, yek jê divê ev serbest be, mirov bi razîtiya xwe, bi razîmendiya xwe, bi îrada xwe, bi viyana xwe vegere. Sisê pêdiviyên jiyana wî peyda bibin heta ku vegere. Mero nikare vêna bêje ew bikirin û ser vê yekê jî gelek rexne hatin kirin ser ya bi got bêje nûnerê ê ajansa karûbarên penaberan piştî ku serdana Şamê kir. Zor baş e. Berêz Hefîz, yanî gelek ca me nûçe hene, zanyarî hene ku penaberên Sûrî li Tirkiyeyê bi darê zorê tên vegerandin. Ji bo welatê wan. Ev Lubnanî jî niha amadekariyê dikin wana vegerîn gelek welatên din jî. Lobiyên we çi ne weke rêxistina mafê mirov bo vê yekê ku bi darê zorê penaberên Sûrî neyê vegerandin, taybet li Neteweyên Yekgirtî? Mixabin yanî problem ew kêşeya penaberiyê ku giheyê ew jî girêdayî bi wî atmosferê siyasî ve ku li herêmê tê girêdan û tê meşandin bi rastî. Em dibînin di demekê de guhdan bi hêla mirovî û alîkariyê û parastinê dibe di hêlekê de tê piştguhkirin ji ber berjewendiyên dewletê derdorê û têkiliyên wan ê siyasî di vêna de. Ser vê yekê Bêhtirî rêxistinan yanî berî demek nêzîk bû gelek rêxistinên Sûrî û navdewletî jî ev nameyek wek protesto rê kirin ser vê babetê. Mesela vegerandina wana yek a di dwa bê çendê cara nimûneni tên kirin ku tên himberî tundûtûjiyê tên kirin, himberî zorê tên kirin. Ewa ji ber Tunebûna aramiyê bazdanê ketine agirekî xirabtir dî. Yanî em dibînin heyv derbas nabe ku yek nayê kuştin li Tirkiyê ya li Libnanê bi rastî. Û ev jî ne ku bi karekî wilo xweber tê kirin na. Ava karek sîstematîk tê kirin. Ragihandin ser kar dikin, îdeolojî tê di kar dikin. Mixabin ev dem divê dema dawî di bêhtir Tirkiye niha bi kar tîne dibêje ez ê we vegerînim. Ewa jî belkî girêdayî problemê wan î navxweyî ve bi hilbijartinên wayî gotên de. Lê ya Libnanê ji destpêkê de ser vê kêşeyê Libnan ji pêşî de dibêje divê ez ê we vegerînim ji ber beşekî Zor baş e. dijî hebûna penaberan Libnanê bêhtir e di Libnan de. Rast e. Li gorî ew raportê digihine destê we, rewşa penaberan di kempan de çawa ye? Rewşa penabera mixabin yanî penaber herî ew jiyana xwe yî yasayî, jiyana xwe yî a rojaneyî berê winda kiriye çûye girêdayî wek gotibê xwestekê wî pêdiviyên jiyanê yên herî giring. Pêdiviyên jiyanê, pêdiviyên xwendinê, pêdiviyên tenduristiyê. Lê mixabin sal bi sal wekî niha min got çawa ew guhdan bi krîza Sûrî kêm bû, guhdana bi kar û barê penabera jî kêm bû. Me dît asta alîkariya kêm bû, me dît ew alîkarî li deverna hatin birîn, me dît derîne hatin girtin ku ew alîkariyê derbasî hundir dibûn. Ji bo kesê ê di hundir de hatine guhestin û hatine bicîkirin, serwa jî hat birîn tê di divêna di Gelek wek gotbêji kêm û zêdebûn tê dê çêbûn. Em nikarin bêjin bê îro rewşa penabera ji hêla xwendinê ya tenduristî bi Libnanê wekî Urdunê ya ya Libnanê bipîvin li gorî Başûrê Kurdistanê herî cudabûnek tê de heye. Lê mixabin hin bi hin va salê paşî de herî berbijêr diçe. Asta xwendinê kêm dibe, asta guhdanê bi warê tenduristî û bi taybetî piştî krîza koronayê. Ez barim ev nûçeye digehine we û raportî jî digehin rêxistina hewa ku rojane em dibînin xelkê Sûriyeyê, welatiyên Sûriyeyê çi Rojavayê Kurdistanê be yan bajêrên din yên Sûrî be ku bi rêyên qaçax bi avê hewl didin xwe bigehînin welatên Ewropî. Îtir belemên wan dixeniqin di nava avê de komeke astengiyan dibînin. Gelo tu li Elmanyayê Welatên Ewropî îqameyê yaxud penaberiyê diden xelkê Sûriyeyê. Ew bikarin werin? Yanî tiştek peyamaka te heye ji bo wan a? Ew bi xwe hîn jî didin ya Sûriyê hîn jî dibînin welatekî ku bingehê jiyaneke aştiyane tê de peyda nebûye piştî vê cenga 10 sala dirêj kiriye hîn jî dibînin ku cihekî bê aramî ye, aramî tê de tune ye bi rastî di Sûriyê de ta niha ser ku dixwazin ji hêlekî din ve wek kanalekî vekin ku bingeha aramiyê, bingeha vegereke aştiyane li Sûriyê bi rejîmê re peyda bikin lê li ser wilo jî hîna bêhtirê welatê Ewropî hîn jî wek gotbêje wek penaber li dosya we tê nerîn. Hîna. Bale. Hîna jî tê nerîn. Lê mixabin ne wekî hevdû ne. Vayê li deverna jê wek got hîna tên qebûlkirin wek penaber û li deverin dî jê zor û ew dibe kelem dikevin pêşiya wa de ne wekî hev in. Yanî ez nikarim îro Danîmarkê wekî Elmanya bipîvim ya Elmanya wekî Fransa û Holanda bipîvim. Cudabûnek heye tê de. Bi taybetî li Holanda vê dema dawî cî tune bû ku tê de razên, cî tune bû ku tê de lûs bibin yanî. Belê. Ne wekî hevdûyî û gotbêjê siyaseta welatê Ewropî derbarî penabera bi rastî cudahiyek heye. Spas Birêz Hefîz Ebdurehman endamê Rêxistina Mafê Mirovan li Sûriyeyê Maf ku li bajarê Essen li Elmanyayê bi rêya Skypê digel me bû. Gelekî spas.